Dikim mamoste Newaf. Li gorî ku hatiye ragihandin ev êrîşa mûşekî ji derveyê Iraqê hatiye arastekirin. Li gorî ku konsulxane ango balozxaneya Amerîka dibêje ji Îranê hatiye avêtin û çekdarên rejîma Îranê ev êrîş jî li xwe girtine. Lê Şamê li Sûriyê Îsraîl wê dirê Îranê dike armanc, vê dirê Îran tê Amerîka li nava Herêma Kurdistanê tolvedanê dike heyfkirinê yani wer de ev hevkê ji ber çi vî rengî lê hatiye kerem ke bila herê nava xaka Sûriyê armanc bike. Spas silav û rêz ji bo karmendê te û ji bo mêvanê te her Gelek spas. Birêz e. Ji xwe ne cara yekê armanc dibe devera Herêma Kurdistanê. Armanckirina ku anha armanc dibe aramiya Kurdistanê armanc dibe. Biryara ji xwe du taq ez karim bêjim name gelek name bi vê gulebarkirina mûşeka û owa ji Herêma Kurdistanê gelek nama didê. Yek ji wana nama didê armanckirina biryara serbixwe a Iraqê ye a ku Herêma Kurdistanê beşek jê û a ku her wextî jî Herêma Kurdistanê yek ji wan layê ku her wextî jî dixwaze yekrêzî li Herêma li Iraqê bibe û ji bo biryara standina Dirustkirina heger hikûmetê bê, heger berleman bê, heger bê her wextî jî biryara serbixwe ye. Ana îro roj wextê armanc dibe Herêma Kurdistanê biryara serbixwe a li Iraqê yek ji wana ye. A duwem aramiya wê her wextî dewlet mamoste Mihemed anî ziman no 5 qulsirxanê dewletê herî gewre û mezin li Herêma Kurdistanê ne. Xelk dibêjin aramî li Herêma Kurdistanê heye. Dinya û cîhan û dibê aramî li Kurdistanê heye. Evê jî dibêjin wextê armanc dikin dibêjin ev aramiya hûn pê pesnê xwe didin aramî tune di her wextî de jî em dikarin. Li aliyê dî jî ji Kurdan re dibêje heger tu te pişta xwe daye Emrîka va konsulxana Emrîka bi xwe em armanc dikin. Yanî gelek di nerîna min de gelek nama didê û ev name jî wek mamoste Mihemed gotî dîtina me de ji xwe Herêma Kurdistanê bûye ciyê çavnerîn û guhdarkirina dinyayê hemûyî û nema di gavek dî de paş dikeve weke hinekî gihana asta poşmaniyê ka çawa di nav destê wan de filitî ev devera hanê aram çêbû xelk bûye ciyê hatina xelkê û lê kombûna xelkê. Li aliyê dî her yekî ji xwe mewzûê Îsraîl û Emrîka veya ji xwe Dewlet in, ji îşê dewletan e, her yekî ji alîkî ve karê xwe dike. Ê Îranê tiştekî cuda ye ji mewzûê Sûriya û zodê. Li vir hem ji alîkî Emrîka armanc dike, ji Emrîka re dibêje, hem ji alîkî ji Kurda re dibêje heger hûn dibêjin ji alîkî jî ew kesê ku li Iraqê îro roj bi biryara serbixwe re ne, biryara Iraqî re ne, biryara ji bo çêkirina Iraqek serbixwe û xwedî biryar û xwedî qerara Iraqî armanc dibe îro roj ji wan kesan dibêjin ev ê ku hûn xwe bi wan dikin û dibin xwediyê qerarê bi we re Kurd va Kurd em karin wek a dibêje bi erebî dibêje fî eqrî darî hûm em karin wan armanc bikin ê min jî ez dibêjim ebeden wê nikaribin tiştekî bikin evana hemû. Baş e mamoste Newaf. Mamoste Newaf di vir de Îran û alavên xwe beriya niha Îranê di rêya destekên xwe ve Heşda Şebî, pkk, ku rê xweş dikirin Hewlêr, balafirxaneya Hewlêrê, derdora Hewlêrê dîsa armanc dikin mûşekan. Yanî vê carê Îran rasterast ji Îranê mûşek araste kirin. Rola pkk û Heşda Şebî dîsan di dirustkirina metirsiyê li ser Herêma Kurdistanê û ya din jî yanî heman ew pîlan e ku dixwazin Hîlala Şîî were bicîkirin çi li Şingalê be û Rojavayê Kurdistanê jî dema ku Kurdperwer, niştimanperwer, kesên çalak têne binçavkirin, kuştin, terorkirin, bajar tê wêrankirin. Heman ew ne pîlan e ku li Hewlêrê li dijî Hewlêrê tê bicîkirin bi rengekî li Rojavayê Kurdistanê tê bicîkirin bi rengekî din. Eme ji xwe Îran Weke dewletek tîror. Her wextî dixwazê li devera ku tê de bê divê problem tê de hebe, divê mişkile hebe, divê şer hebe. Ji ber ciyê xwe di şera de dibînê. Ji dervî şera ne dikarê bi helwesta yekrêzî û îtîfaqê û rêkeftinê û wek heger bi dewletê herêmî bin û heger dewletê dinyayî bin ebeden nikarê tu carî bike. Ji ber vê yekê her wextî dixwazê alavê xwe wek te kerem kir meselen li Îranê destekê wê hene, li Behrên destekê wê hene, li Sûriye destekê wê hene, li Başûrê Libnanê destekê wê hene. Heta li Iraqê jî demekî baş xelkê xwe evê destekê xwe hinekî karîbû wan dehf bidê li ser vî warî. Anha tiştekî cîwaz e ez dibêjim ji xwe ev bû tiştekî dî dibin tiştin dî de ji bo dixwazê hinekî ev kesê ku piştgiriya Kurda dikin hinekî xwe ji wan paşxînin. Yek meselen li ser ragihandin hineka hatiye gotin, ew ragihandin ez dibêjim ne wilo bi erebî dibê beraet hatiye, wilo li halê xwe hatiye, dibêjê ew devera ku gulebaran kiriye Îsraîlî lê ne, nizanim çi lê ne ji bo bibêje wela wa Kurd ew bi xwe ji tiştekî wê wiha tune ji xeyrî mesela Kurda û aramiya Kurda û serkêşiya Kurda ji bo çareseriya problema Iraqê û piştgêriya wê ji kesê ku Di Iraqê de dibêjin divê biryara me serbixwe be. Ji aliyekê dî de jî Kurd û ev kesê got bê biryara me serbixwe bê hîna ne gotine gerekiya me bi Emerîkiya tune, gerek Emerîkî derkevin û gerek ew bê. Ew jî yek ji wan nama ye. Di nerîna min de wê tiştekî neke wek ê berê ye. Li ser aliyê dî de jî wek em dizanin hatin dema destpêka ji bo mesela Serokê Komarî û ji bo mesela teşkîla hikûmetê û şanda Êraniya hate vir û li gel Serok Nêçîrvan rûnişt û li gel Serok Mesrûr rûnişt û hez kirin ku ji bo hinekî ev a ku Mamoste Mihemed got vegerin hala tewafuqî û ji bo xatirê Şîa hemû bibin hewbeş bi hev re ne bi qerara dengdanê û bi adin ez dibêjim evana hemû jî Di vî warî de ye. Ew dixwaze her wextî muşkile hebe, qerebalix hebe. Ji bo aliyê dijî meselen dijî hene. Heta nî ku çavê xelkê jî hinekî mijûl bibe ji mewduê Okranya û Rûsa û ew jî xizmetê ji Rûsa re dike wek hevbendekî xwe di Sûriya de.